Ji bultena nûçeyên Kurdî dem baş şopînerên hêja. Komên Îslamî yên çekdar dest didin ser malên niştecihên bajarê Efrînê bi behaneya karkirina wan bi partiyên Kurdî re, her wiha malbatên çekdar di wan malan bi cî dikin û yan jî wan malan dikin bargehên leşkerî û carine jî dikin girtîgeh. Komên Îslamî yên çekdar yên girêdayî bi Tirkiyê ve li Efrînê û gundewarê wê bi berdewamî êrîşî malan dikin û nav malan vedinêrin û xelkê dirivînin û arîşîtiye li xelkê dikin ji bo dayîna fîdyan. Endamên Koma El Hemzat welatiyê Kurd bi navê Ehmed Şêxo digirin û êşkence dikin û piştre jî guleyekê li nigê wî didin ji bo arîşetiyê li milet li malbata wî bikin. Ji bo fîdyekê bidin ku wî serbest berdin. Endamê Koma Tecemmu El Edl daxwaza fîdyeke 5000 dolar dikin ji bo serbestberdana xortê bi navê Yûnis Îsmaîl Yûnis yê ku berî mehekê li Efrînê hatibû girtin. Li gundewarê Helebê yê Başûr bombeyeke ku berê nehatî teqandin diteqe û di encamê de sê zarok ji malbatekê jiyana xwe ji dest didin. Wezîrê Derve yê Rûsî Sergey Lavrov dibêje, divê hemî hêzên biyanî ji Sûriyê vekişin û bi taybetî yên nehatî vexwendin ji aliyê rejîmê ve wekû nîşanekê ji hêzên Emrîkî re. Rêxistina DAIŞ'ê şerê tolhildanê yê yekem li deverên Dêrizorê dike ji ber nemana bîrên neftê di dest wan de û bi motorsîklêtekê bombekirî yekî bi qesedê re alîkar dikujin. Mezinê rêxistina DAIŞ'ê bi rîkordeke dengî careke din derdikeve holê ku ji berî saleke heya niha ev rîkorda yekemîn e. Hevpeymaniya Navnetewî derdora 800 lorî ji çek û pêdiviyan dişîne nav Sûriyê ji bo ferhkirina bingeh û firokxaneyên xwe li Sûriyê. Wezareta Berevaniya Rûsî eşkere dike ku hêzên wan sê firokeyên bêfirokvan yên komên çekdar têk şikand li Idlibê.